Navê te bi xêr? Ehmed Yûsuf Îbrahîm. Ehmed tu çawa yî? Ez baş im, sax bim. Ehmed tu li gund çi dikî, tu çi nakî? Em li girbeçkê em avê vedixwin, em nan dixwin, em feqîr in, em di bin zilmê di berê em dieyîşîn di ewqat nadê, em li xwe miqatenê, em kêf kêfa me yî alim giş bi xêr in, ser çavan e ser wekî dibêjin kerem. Îja tu çi tu karî dikî, tu zewicî, zarokê te hene? Walla ez betal im, hemdulillah, zarokê me re hebe tune bi, zarokê malê zarokê me re ne, hemdulillah em giş bi xêr in yanî ez xortek im serê xwe me. Ez dîfa'ê ber Kurda di ber welat dikim, bi çi karî bi, bi çi nemetî bi. Ez alimê hez dikim, alim ji me hez dikin, gundê me bi xêr e, dinya bi xêr e, wekî dikirim. Û orta te û gundî ya çawa xweş e? Gundê xweş e, gund ji me hez dike, em ê hevdûn e, gundê me yê, ev gundê me yê, gundê alimê gişî gundê me ne, em giş gundiyê hevdûn e, em yanî ji hev hez dikin, abadela giş ê hevdû yê. Wekî Walla Ehmed tu camêr e. Ser çavê me Alo Walla Ehmed îro me em me te dîro kêfa me gelekî hat. Kêfa min jî tê ye Alo Sara bûye ser çavê Kurdê delal. Em Kurdê hevdû ne Ereb name de hene ji me hez dikin bes dibê hayê me re ji me re hebe tu me re alî hevdû dik yanî. Baş saet xweş Ehmed. Can ser çava. Saet xweş.